sedubist use sal bi ser derketina yekemîn, rojnameya Kurdî derbas bun. Beriya sedubist use salan diroja bist uduye sala 1800 u nehvede heştande li bajare Qahîreyê ya Misre, yekemîn rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan ji aliyê Miqdad Bedirxan ve hatî weşandin. Rojbûna çapxaneya Kurdî, bist uduye ve heyve, salvegera derketina rojnameya Kurdî ya bi navê rozname Kurdistan, di sala 1217 ya Hicrî, 1800 u nehvede heştane miladî. Ev belavok ji aliyê rewşenbîrê Kurdê sirgunî, Miqdad Bedirxan ve li Qahîreyê hatiye çapkirin û têde mijarên siyasî, çandî, civakî û aborî cih digirin. Sernavê rojnameyê vî hebû. Dîreya yekem, hecmarî ketat, bi serdbîrî Miqdad Medhat û spasiya bîraya Abdulrahman Bedirxan. Serdema duyemin, 1908 ku kem agahî tide hene. Dîreya seye 1917 Basar biri, Soraya Bedirxan. Ev belavok li Qahîreyê hat weşandin û vêne usalen nusxeyên orijinal vinda bûn. Ta ku hejmarek ji van li yekîtiya Sovyetê ji aliyê dokto. Marif kifş bû? Armançên rojnameya Kurdistanê evan bûn ku yek, çêkirîna pewendiyan di nav Kurden dervey wêlat de. 2. Nerîna pirskireka Kurd di kada nav neteweyî de. 3. Guherînan pêşveçûnên edebiyat an romana Kurdî 4. Tekilî biroj hilatnas û seziyên zanistî re, paşê rojnameyên vek rêya taze li Yerêvanê û hawar li Şamê bi alfabê latînî derketin. Bi dûre tevî hemû astengî û pîrskirekan ronakbîr û rojnamevanên Kurd li gor derfeta ya ku jî destevan pêt dîwarê rojnamegeriya Kurdî de kirine û keddanîne. Li rojhelata Kurdistanê her zove rojnameyeke bi ranvê Kurdistan ji aliyê pêdekayî ve derdiket, ku tevî hemû astengiyan lê dîsan erk û vezîfeyên rojnamevayê dîde û goran û cuda de parast. Biyava bûna herêma Kurdistanê re li başûrê Kurdistanê, medyaya Kurdî derbasî konaseke nû bû. û niha jî hemû cure emrazên ragihandinî yên serdem û medyaya dijital bal dikişîne ser swe. Lê belê berdevam pêdevî bûn bi medya Kurdî ya devlemend û li gor pîvanên netevî û Serbixwe di nava civaka kurdevarî de bilê dikişîne. Roja rojnamegiriya Kurdî li hemû ketkarên niştîman û velat parêz û azadîxwaz pîroz be.